Rêxistina Stêrk a Kantona Efrîn û Şehba beriya xebatên xwe hewl dide bandorên şer li ser zarokan kêm bike û jêhatîbûnên wan bi pêş bixe. Li Kantona Şehbayê sê navendên Rêxistina Stêrk heye. Li Kampa Berxwedan û Kampa Serdem û bajarokê Ehdasê ye. Rêxistina Stêrk bi xebatên xwe armanc dike ku jêhatîbûn û behreyên zarokan pêş bixe, her wiha bandorên şer li ser zarokan kêm bike. Di heman demê de Rêxistina Stêrk bi riya wêneyên bi zimanê elfebeya Kurdî û Erebî zarokan fêr dike. Rêvebera Rêxistina Stêrk a Kantona Efrîn û Şehba Bedîa Muslim ji Rojava TV re behsa kar û xebatên rêxistinê kir. طبعا تم انشاء منظمة ستيرك. Rêxistina Stêrk li ser asta Kantona Efrîn û Şehbayê hat avakirin. Armanca me ji vekirina wê ew e ku em bi zarokan re bibin alîkar û li kêleka wan bin. Ji ber ku zarok di nava van aloziyan de di rewşeke pir zehmet û dijwartir de derbas dibin, bi taybetî jî yên niha li Şehbayê dimînin. Her wiha armanca rêxistina Stêrk ew e, bi rêxistinkirin, fêrkirin û parastina maf û hiqûqên zarokan e. Wek rêxistina Stêrk tişta ku dikeve ser milê me ku em zarokan dûrî rewşa şer bixin. Her wiha sûcên niha li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk tên. Bi taybetî êrişên rojane yên li dijî Şehbayê em şermezar dikin. Siyaseta tê kirin siyaseteke qirêj ji bo dagirkeriyê ye. Di heman demê de zarok dibin qurbaniyên şer. اللي اليوم دائما عم تقتل بالاطفال، عم بتهجر الاطفال.